ولی بینارن حقیقتا که حاشا نگر هیا لفیر بردام ام دشو پینی لسر آستی هر چار پارچین کردستانی درد که هف بشه آلیین سیاسی کردستانی هیا نه بونا یک ریزیا کردان نه بونا نقشه‌ای که کردان بچات که اداره کردن راوشه نه بونا اتفاقی که کردستانی بگمان لسر آستی هر چار پارچان هر پارچه که لگور خصوصیت آوه اول باکور جی او در دیوان هیا ها چال باشورو روشاوا و روشالا جی هیا امه دیگل بریس سروکی گشتی هاک پاره دوزگن کپلان نوی پرسه بشو پینین بریس دوزگن دماتا باش به هدی تدین مچه گوده براسی که حاشا نگیره اول باکور کردستان او شرط و مرج نه ترکیه تدا در بازده به گلو تا چند گرینگه که حتمیه حاشا نگیره کو آلین کردستانی لباکور کردستان اتفاقه کن هبیدی نه پیشی دا سلامی تماشاوان انهجا دکم گلیش پاس راسته یعنی هر پرچه‌ای دا جه سیاستی خود جداتیه وان هیه کردستان باکور جه پرچه هری مزنه لی نه ام دکارم ببیجین یعنی Türkiye ev ku Kurdistan'ı perçe kirine Türkiye ne vak İran'e ne vak Irak'a dema Saddam'a ne jî Suriye'yi dema hafıze le Türkiye'de reyek demokratik u aştiyane tudikari her çıkaşı demokrasiyi kemu zede jibe yani çi dibêjin desturayı anti demokratik jibe le rega heye na mesele şiye mesele min röportajım berici min gelek çara dibêjim yani ji Türkiye'de ji du ali demezrandına Türkiye'de du ali şerri hevdu dikin ji bo şerri desalattarî û ji baştizanın Türkiye ser bingeya anti Kürt yani dijî Kurda hatiye ava kirin yani zimanî Kurdî ne vak millet ne hatiye kabul kirin niha wana ji bo desalattarî şer hevdu dikin bira yani ev şerî de awan her du alî jî baş dizanin eger Kürt pişkiriya kî bike ev ya desalattar dibe niha projeye van ji bo pirsa Kürt jî tiştek jî tune yani ve davî de em bibêjin ev şer hîn devam dikin ve davî de jî ittifaka cumhur heye ittifaka millet heye ittifakekî din jî heye ez ser jî bisekinim niha gelo ittifaka millet û cumhur ji bo meseleyê Kürt çi dibêje mesela ittifaka cumhur dibêje Serokkomerî Birêz Erdogan dibêje min meseleyê Kürt hal kiriye gelo ev rast e yani em jî baş dizan 2002 de gavaka ava bu tiştên baş çekir mesela TRT 6 beşin Kurdî a üniversite me pişkiriya wîna da lê gelo ev mesele yani ev her du avana jî çi dibêjin desturê da garantiya wan jî tune yani rojek desalattarêkî din bê avana jî belkî iptal bikin gelo dîsa jî TRT 6 û beşa Kurdî a üniversite vekirina meseleyê Kurdî ev e na mesele Kurdî dibêjin Kürt jî vak millete dikare xwe ev nav ev sistemê da dikare xwe idare bike ev sistem gerek bê guartin Birês dizgün em jî rewşa dişopînî gelê caran bêguman ji partiyên dinyên Tirkiye jî mêvanê me hebûne bi ciddî me pirsa lê giriye ku pirsa herî ciddî li Tirkiye pirsa Kurdan masa şaş alî tu tiştekê beylînîne ku ev pirsa bête çareserkirin weke te gotî pirsa Kurdan ya nasnameye ya zimane ya cografiye ya keltûriye ya dîrûkê bes em behsê nihat kên tu zanî jî ki li Bakurê Kurdistanê jî xelek hişyar bûye weke caranîne baş li mafên xwe tê dige kevata hûna ku partiyên Kurdistanê gel û divê serûbendê de hemû partiyên Tirkiye hevdû digirin hûn dê çi bikin helbijartin derê dane niha eviya ez jî eviya dixwazim bibêjim yani ev ses salî de tutubînî ji yani Kürt ji vak payandayê van bûne yani wana ji vak rê hesab kirine gotine Kürt rêya xwe bidin em tiştek nadin awana vak tecrübe yani ses sala me eviya dîtiye niha gelo Kürt ev ku ji xwe re Kurdistanê dibêje xeta millî niha em mecburin payandayê van bibin yani kî serokkomar dibe eviya em mecburin ji bo me çi mecbur e hûn zanin ji bo me yekitî Kurdan mecbur e Kürt siyasetekî azade gereke ne jî tesirî şerî van bibe tu zanî Kürt siyasetekî azade û serî xwe siyaset bike derdê me ev e em dibêjin ev ku ji xwe re blok çêkirine Cumhur Millet û HDP meselê HDP jî çareserkirina pirsa Kürt da projeyek HDP tune yani HDP ji xwe zaten Kurdistanê hesab nake dibêje ez partiyekî Tirkiyeyî me eger usa bibêje siyasetek usa bimeşine gelo em mecburin pişkiriya wî bikin ez banga gelê Kürtçe dikim
40 sale ji Kurdistanê de desthilatdarin ji bo meseleyê Kurd vana çal kirine. Niha ji me re ev ê lazim e, alternatîfek nû lazim e. Ev ya jî em dibêjin eger hareketa Kurd bêye bahev ittifakek baş û prensîp şahsiyet bike, bawer bike ev fırsat heye. Niha em bak Hak Parti dibêjin. Derdê me jî ev e. Em niha hatine Amedê Partiyên Kurdistanê re ittifak ji bo ittifakek dişopîn. Derdê me jî ev e. Destxistina mafya hilbijartinê Hak Parti destxistiye gelo ev ne maf ne tenê mafya me. Mafya hareketên Kurdistanê û mafya gelê Kurd e. Werin em behevra namzet, slogan, program her tiş alternatîfek dayînin. Bale. O banga evê jî dikim. Niha gawaka hilbijartin çê dibe hareketa Kurd da jî ser û bin dibe. Ji bo vekiltiyê, ji bo du vekiltiyê ser û bin dibin. Prensîbên xwe bin pê dikin. Ev ya ne siyasete? Em ez eşkere dibêjim Hak Parti heriniz neyse ji bikeve parlamentoyê. Lê em dibêjin du vekil, sê vekil ketine parlamentê xilas bûnê Kurd nîne. Em dibêjin yekîtiya xwe ava bikin û siyasetek azade û Kurdistanê em çê bikin. Berê düzgün. Salahaddin Demirtaş jî peyamek belav kiriye di çerçevê peyama xwe da dibêje ku ev peymaniya ku çêbû beriyan ha bu hilbijartinan hin aliyan bazarê kursiyan yê bi destxistina şaradariyan û parlamenteriyê di gel HDP'kê ne. Bu nimune ew PDK Bakur şaradariya êkî şaradariyên Diyarbekirê ku niha tevlî rafên AKP bûye. Kewata divî çarçovî de taşan girîng ve ku tu dibêjî li ser hin prensîpên neteweyî bu çavatiya xizmetkirina vêduzê aliyên Kurdî nêzîkî hevdû bin. Niha hîna şeş meyê ji bo hilbijartinê heye. û gelek tişta jî bê guartin. İttifak belkî dijmin bibin dost, dost bibin dijmin. Yani ev dem gelek dikişîne. Niha ev şerrê her du alî avan jî min berî jî got avan dizanin eger Kurd alîkariyekî bike ev desthilatdar bibe. Lîstikên siyasî şê dibin. Niha derdê Erdogan yani Birêz Erdogan çi ye tu zanî? Erdogan jî dizane vê salên davî da meselê Kurd da vak çi dibêjin hükümetin berêne meselê Kurd vak şiddet dinêre dibêje êrişên perçeyên dinê dike vak devletin dinê politika dimeşine. Niha gelek lîstik çê dibin. Erdogan dibêje ez rêyê Kurdan belkî rêyê Kurdan kêmtir e ez bigirim. Lê ez çawa bikaribim ew ku HDP ji nêzîkî 6 milyon rêy bloke dike ez çawa dikarim HDP bê taraf bêhîlim. Yani ev dera da jî ev lîstikê da jî ji bo çareserkirina pirsa Kurd tiştek tune. Derdê van dibêje Kurd ez bê taraf bêhîlim û eger bê taraf hêland û Erdogan sed û sed qazanç bike. Yani an jî ez naxwazim HDP piştgiriya ittifaka millet bike. Siyasetek wisa didome. Siyasetek vaka em difikirin Kurdistanî nîne. Ji ber vî em gerekî hassas. Belê birês dozgöreke persaniya bawî ew be. Gelo madem HDP siyaseteke Kurdistanî nemeşîne weke tu dibêjî siyaseteke Tirkiyê bi giştî dimeşîne çima 6 milyon dengên Kurdan bi dest xistine. Çima partiyên din nekarîne van dengan bi dest bixin. Guman ev pirseke ciddiya raya giştiye. Niha AK Parti jî 7 milyon digire. Yani ev nayê manayê ku partiyek eger zêde rê bigire ev berpirsiyartiya Kurda dike. Mühimtirin çi ye? Siyasetê de car caran em eviya ciddi dibin. Siyasetê de car caran sedîda yek tesirek gelek mezin dike. Sedîda pêncî, sedîda şestî tesir dike. Car caran jî sedîda pêncî rey, kuvvet tesirek sedîda yek nake. Niha yani siyasetê ki vana dimeşin em xelat dibînin. Ez dibêjim hareketa Kurdî rastî jî ev destkeft pêvajoya gelek başa ji bo hareketa millî. Eger em bawerî ji bo gelê Kurd bidin, Kurd jî mesajê xwe dane. Eger hûn siyasetekî millî û Kurdistanî bimeşinin, mafê Kurdan biparêzin, ez ji te re 8 milletvekilî û 100 belediye şaredariyê bidim. Yani ev pêvajoya heye. Ev hilbijartî jî neman û man nîne. Ji bo pêşiya roja de gelek hilbijartî çebe. Ez dibêjim em hareketa millî gerekî heviyek baş bidin ji bo gelê Kurd. Yani gelê Kurd bibêje vallahi avana dilsozin başin o hatî Birês düzgün. em dikarin piştgiriya van bikin.
البته گلجیک و داخازی دیگه که هفگرتیه که آلیین سیاسیه به بچات که داره که ناراشه می بشو بینین برس دوزگن کاپلان سروکی گشتی حق پاره ل دیار بکری گل مبروجه که خوش